Rexne li Îslamê têne girtin û li hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku Pêxemberî got bîtin sallallahu aleyhi ve sellem ku hindîke jinkin naqisat û eql in û naqisat û dîn in. Ku hindîke jinkin eql û dînê wan yê naqis e. Belê ev e hedîsa Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem. Ji ber ku hindek rexnê li Îslamê digirin û li Pêxemberî digirin sallallahu aleyhi ve sellem em neşên axifnê Pêxemberî lexw keyn û ji dev xwe bêjîn me bawerî pê nîne çunkî em belkî caba wê nezanîn. Belkî ev ev axifna Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem. Bes her Pêxemberî bi xwe sallallahu aleyhi ve sellem tefsîra vê axifnê ya kirî. Her Pêxemberî bi xwe ya diyar kirî ka meqsada wê çi ye ji hindê ku Eqlê wan yê kêm e û helwesta dînê wan jî yê naqis e. Meqseda Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem naqisiya dînê wan wekî pirsiya ji Pêxemberî hate kirin gotê, Ma ne jinik wextê dikevîte di adê de ne nivêjê diketin û ne rojiyê digirîtin. Ev ji nuqsana dînê wê ye. Dîn pê naqis bîtin eger însanên îbadetî terk ketin û neketin. Bes çinkî Rebbil Alemîn yê gotiyê vî îbadetî neke, ser nahête nivîsîn û nahête uqûbedan ser hindê ku vê nivêje henaket û vê rojiya henagirîtin. Nexêr, Rebbil Alemîn yê gotiyê vê nivêje heneke û vê vê rojiya henegire. Ev e ji nuqsana dînê wê ye Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem. Û herwesa nuqsana dînî jî her Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem şehada zalamekî beramber şehada du jinka ye. Ew jî her di Qur'anê de hatiye behs kirin ku hindîke jinkin zîka tiştî ji bîr dikin. Ji ber zîka ji bîr kirine wan tiştê wan tiştê ku ew şehde yê serden Eger yekî ji wan ji bîr kir, fetuzekkira ihdahuma el-uxra, da ya dî bîra ya dî bîn te ve evê şahde yê den ser tiştekî. Û gelek babeta de jî şehde ya jinkê beramber ya zelamekî. Hindek ciha de bes şehde ya jinkê dixotin şehde ya zelamî hema naxotin ebeden. Eger şehdeyî da jinkê, evê jinka he ev tiştê he îqrar kir xilas dê şehde ya wê hête qebîlkirin. Vica eger yekê şareza nebîtin dînê Îslamê de, bila nehêtin bi eqlê xwe hedîsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme red ketin.